Tirkiye di mijara kirîna çekên pêşkeftî de demek e ku weke di navbera nal û bizmaran de di navbera Rûsya û Amerîkayê de maye. Piştî kirîna sîstema bergiriya mûşekan ya S-400 ji Rûsyayê, beşdariya Tirkiyê ya di bernameya firokeya F-35 ya Amerîkî ketiye bin metirsiyê. Di rewşeke wiha de Tirkiye jî hevil dide ku bi xwe çekên xwe yên xwecihî durist bike. Bi vê armancê gelek proje ji aliyê hikûmetê ve têne amadekirin û gelek pêşengeh û pêşbazî jî li ser stayl û modelên nû yên çekan têne encamdan. Yavaş yavaş Türkiye'de artık bir şeyleri bulmaya başladık. Weke Tirkiyê em hêdî hêdî tiştên xwe peyda dikin. Em dixwazin xwe ji hewcedariya bi welatên din rizgar bikin û çekan bi xwe çêkin. Modelên kartonî jî ji bo vê armancê hatine çêkirin. Ondan sonra şimdi işte hala ufak tefek maketlerle devam ediyor. Di vê holê de jî bi piştgiriya Wezareta Perwerdê û Rêveberiya Geşepêdana Berhemên Serbazî pêşbaziyek tê encamdan. Di vê pêşbaziyê de xwendekar modelên wesayetên zirxî û debabeyan bi şiklekî kartonî amade dikin. Bu kitin taretin içerisinde de içi vardır. Ev modela tankê bi sîstemeke nû amade kiriye. Di nava wê de teknolojiyayên nû hene. Heman demê pêşiya wê jî li hember teqînan hatiye bihêzkirin. Çar sal in ez di projeya helîkoptera Atak de weke teknîkner kar dikim. Modêla ku min amade kiriye modêla helîkoptera Atak e. 24% biçûktir e ji helîkoptera rastî. Min hinek sîstemên nû jî li vê modelê zêde kirine û madeyên kompozît jî bi kar anî. Armanca sereke ya pêşengeh û pêşbaziyê ev e ku civan û xwendekar bikarin fikrên xwe yên nûjen li ser çek û debabeyan bigihînine hikûmetê û hikûmet û rêveberiyên peywendîdar jî bikarin sûdê ji van projeyan bistînin. Welatên bihêz yên cîhanî her tim dixwazin ku bibine xwedanê çekên bihêz û pêşkeftî. Her çekeke pêşkeftî destpêkê de weke fikir dirust dibe û dûre li ser kaxezan tê nivîsîn û teswîrkirin û her wiha mînyatura vê tê çêkirin. Dûre ev çeke bi temamî tête amadekirin û gelek caran jî welat bi çekên xwe hêza xwe ya siyasî û diplomatîk jî nîşanî hemû cîhanê didin. Di encama pêşbaziyan de modelên herî baş û pêşkeftî ji aliyê rêveberiya peywendîdar ve têne parastin û ji aliyê endazyaran ve jî kar li ser tê kirin. Piraniya projeyên ku di van salên dawî de têne amadekirin li ser firokeyên bê firokevan, debabe û wesayetên zirxî û her wiha sîstemên bergirî yên satalaytî ne. Şewket Erkî, Rûdaw, Enqere.